رادیو دنگی توی هواتیه. جنابندان و چند رادیوی دنگی گلدن باشکودارن هیجا ایرونه هیترمه 2024 سه شام لبروکسل ساعت نه آمده ده. همین و چند سلیسی به پیشکش بکن دم آزادی ریبرا پویا. لشکرین دولتا ترک آویتن سرگوند مارینه işkence لولاتیان کرن. Vesibe leşkeran avetin sergunde marine ya beser navçaya nisey bina merdine ve gunt lukuntare çaye bagoke. Leşkeran avetin sermala Abdülkerim Aslan u Rıdvan Aslan em birayen heven. Hatzanin ku derbare wan der biryara girtine hebuye. Diserde girtine balan de se Aslan lawe Rıdvan Aslan u hevjina Abdülkerim Aslan Gülperi Aslan u meyvana wan Nergiz Okan hatın bir çavkirin. Hatzanin ku leşkeran dama bir çavkirin de lise Aslandane u işkence girine. Hatiyarkerin ku leşkeran beri silahın xudane sergundiyan u hakaret luan kerene. Hevset aslan bahse keriya bin çavkirne kir u hagot meşçi wan kiriye zaro kelme kuştun beri silahın xudedilme. Hakaretin giran lime dikin mala meser u bin hev kirne işkenceli zaro kelme kirin ev be hukukiye. Jigundiyan Zekiya Aslan jine razbun nişani serdegirtine dav god van para xwe jimruvaniye negirtiye bi zaruken 15 salî dixin û kirin ku xwîn dide vê wî de were işkence kirin gelo ev miruvatiye me xwe avet ser zaruken xwe lê li me jî xistin sixêfa li me kirin xwedî Xuda haqqê me ji wan re nehêle çi ji me dixwazim hatzanin ku Nergiz Okan ku li gund hate bin çavkirin hên û ji girtîgehê derketibû. Asayişe izdihane Diyarbakır ku devleta tıkada kertevi nurçegihana çıra TV 6 kez birindar bun. Asayişe izdihane des şankir ku şandeyke vanlı cihe bu yereli kolinkeri uragahand ku devleta tıkada kerker nurçegihana çıra TV kirina armanç u de encami de 6 kez birindar bune. Asayişe dazanım ku dınava birindar ande zarukeke hafsali jiheye gud Murat Mirza İbrahim ku birindar bu demeke diriş xabatkari çepemeniye azade. Akubete brayevi yeku de fermana si tabaha 2014 de jali çeteyin daişe ve hatiye revandın hejne diyare u xuşkekvi paşa hatiye rızgar kirin. Keçedeki Gutli Dici Dagir Keriye divele her kadirabın serpiyan kongre cevaken demokratika Kurdistan ile Avrupa keçedeki bıdaxuyane kerişe Dagir Keriye devleti Türk yalı herima başlıyor Kurdistan şehir mezar kiri gut en bank ligele xodikin kuledici erişe Dagir Keriye devleti Türk en ser başlıyor Kurdistan şengal u kadın gerila bir seferberiyle her deri çalakyan biken keçedeki banklı PDK jikir kurna ve hevkari devleti Türk gut devleti Türk dost PDK nine Armanca devlet atır tünekirine hemu deskevtiyen kurdane dive PDK demildeci şaştiyen diruki ve gere KCDK banklıda sılatları Irak'a jikir kuledici da gerkeriye devlet atır derkeve u yek Parizi yakaka Irak'ı bu Pariz'e. Konmet biraheye kitane tevi seferber bin oha Kurdistan'ı bir Paris'in Konfederasyonu cevaken Kurdistan yeli Almanya konmet teklileri erişen dagir keri devlet atır eniser başlıyor Kurdistan'ı uşengale şermezar keri gud Armanca dagir keri u deste serkina tebaya Kurdistan'ye her çıkası devletin hereme uheyze navne teviye hacı ve kırkirne hebeji jibu berjevendiyen xoya çaven xoya jere digire devlet atır pişti dagir kerine afren gire sipu serekaniye nahajı xwaza başlıyor Kurdistan'a dagir bike asimilasyonu kırkirine bike konvede Diyarbakır ku ve Muruvaniya Brumet a cihane diseri de gele Kurd herkesin aligiri azadiye nedişe kırkirna gele Kurd dagir keriya devlet atır denge xabilint bike konmet bankle hemu federasyon meclis PKT'nle Kurdistan'a jikir ku nedişe dagir keru kırkirine birahe yeki tane tevi seferber bibin u tekoşine xort bike
Revberiya Çıra TV gud eme bibinden gerrengi istikhane desteğe Revberiya Çıra TV tekilleri İrşa Devlet Atık Adagiteriyal Serketkaren Çepemeni Azat Yarı Şengale Takhuyani Ekdav gud Armanca devlet atırk eveku çepemeni azat beydenk bike eme her dem u diriya şeyden xoyen veki nujian erhan de rastya fermane u hemu erişen netice izdihanu Kurdistan'e teşhir bike. Ledici dagirkeri u hevkariya pedeke her sagele kurci her diçezide de beşeyn yer mahmure meşekli darxist u gute ledici dagirkeriya devlet atır hevkaren van gerek herkes rabe serpiyan. Armanca meşameya îro şermezarkirina dagirkeriya devleta Türk ve hevkariya ihaneta mala barzana. Em ve dagirkeriye u ve ihanete şermezar dikin, rurej dikin. Em baş dizanin edi mala barzan asla ihanete jî derbas kir rasta rast teslimi devleta Türk biya. Bangavazi li devleta Irak'e, li hükümeta Irak'e u li gelen Irak'e dikin. Beşiya ve dagirkeriye bisekinin u xudan helwez bin. Alikariya devleta Türk nekin. Jiber ku em baş dizanin beriya niha 10 salan dema Daesh êriş kir ji dervey PKK tu kesê gelên Iraqê neparast. Pêwîstî pê heye îro devleta Iraqê, hikûmeta Iraqê û gelên Iraqê vê rastiya PKK naz bikin. Angawaziya me ji bo hemû gelê herêma Kurdistanê heye. Ew xaka ku îro tê dagirkirin bi sadan bi hezaran şehîd li ser vê xakê hatine dayîn. Lê îro bi nemala Barzanî van destkeftiyên gelê Kurd radestî devleta Türk dike. Em divê baweriye dene. Ve gelê başûrê Kurdistan li şeref û kerameta xwe xudan derbikeve ve li hemberî dagirkeriyê xudan helwez be. Bimre îxanet, bimre îxanet, bimre îxanet. Li Bakur Rûşatê Sûriye ji bo azadiya Rêber Abdullah Öcalan hevk çalakî werin daxistin İnisiyatifa Sûriyeyê azadiya Rêber Abdullah Öcalan di çarçûve çalakên pêngava netewiya bi duruşma ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî de 5 meşan û du çalakên hunerî divê mehê de li kantona Cizrê li dar dixe. Bernamaya çalakiyan İnisiyatife û haye dehê tirmehê de meş li bajarê Tilhemisê were darxistin şêniyên bajar û gundewarên Tilbirakê jî tevlî bibin. Şazdehê tirmehê de meşeke li bajarê Girgelekê bi beşdariya şêniyên Dêrîk û Çilagayê li dar bikeve. 21 tirmehê de bi beşdariya şêniyên bajarê Zirgan û Tiltemirê meşek li Tirpespiyê li dar bikeve. 23 tirmehê de bi beşdariya şêniyên Hol û Şehdadê meşeke li Hesekê li dar bikeve. 25 tirmehê de meşeke li Qamişloyê li dar bikeve. 28 tirmehê li Tirpespî û 30 tirmehê li Amûdê di çalakî hunerî li dar bikeve. Komiteyên amadekar ên çalakiyan ji bo tevlîbûna meşan serdana komîn û meclîsan dikin û bangawazî dikin ji bo tevlîbûna. Meşa rêzgirtina ji bo îradeyê re li dij destê serkirina şaredariya Colemêrgê bi pêşengtiya Dem Partî li navên da Colemêrgê bi daxuyanekê bidawî bû. Hevserûka Dem Partiya Colemêrgê Hümeyra Armûd Axivî û Spasî ji meşvanan re kir. Piştre hevserûka giştiya Dem Partî Tülay Hatîmoğlu re Axivî got neh rojên ji İstanbulê Tekirdağ jî İzmirê Ankara heta Kurdistanê ji çar aliyên ve gel û azadî xwaz derketin rê û bajêr bi bajêr hatin Colemêrgê. Ew meşa dirê ji bo rêzgirtina jî îradeyê re bû
ku iradeya gel de demokrasiyede esase le diktatöriyê li qesre iradeya gel gasp dike em bank dikin divê desthilatdarî li gorî desturabingehî tevbigere divê desthilatdarî li gorî protokola Venedik ku hatiye imzêkirin tevbigere divê demir dest qayûmên xwe paş ve bikşînin û viyan tekçe weke wekîle şaredariyê were erktar kirin. Bayındır got bila ev çiya şahîdên me bin ve berxwedan berdewam bike piştî meşarêzgirtina jî îradeyê re li navenda Colemêrgê bi dawî bû daxuyaneke hat dayîn. Daxuyanî li ber walîtiya Colemêrgê hate dayîn û hevserokê giştê DPP Keskin Bayındır axivî û spasiya hemû meşvaran kir û gotin belkî du sê roj li ber xwe bidin û de jî çalakiyê xwe berdin. Lê bila baş bizanibin li qada Colemêrgê ji gelê xwe yê Kurdistanê re dibêjin bila ev çiyayên hane şahîdên me bin bila dayîkên dilêş û dilşewar şahîdên me bin bila gelê Colemêrgeyê berxwedê şahîdên me be heta ku em encamê negirin em ranawestin. Keskin Bayındır bank li desthilatdariyê kir û got divê desthilatdarî li hemberî qanûn û destûra bingehên birêz be. Divê îradeya gelê Kurd û gelan deste ser neke bila zanibin ku zalim her dem hesap dane gelan. Ji ber vê yekê tu kes nikare pêşîrî îradeya gelê Kurd bigire. Niye çalakiya rûniştina tepêkanî û çalakî berskina duruşmayan bi dawî bû. Mebeta ku ji aliyê hêzên ket, aştî û demokrasî ve li İstanbulê li dijî desteserkirina şaredariya Colemêrgê li navçeya Beyoğlu hatibû dest pêkirin du roja bîstûnihan de dewam dike. Hevserokê navçeya Beyoğlu'yê Dem Partiyê Arif Yılmaz axivî diyar kir ku eger asayîbûn û were xwestin divê jiyanek demokratîk û kevpêk were. Arif Yılmaz got polîtikaya qayyûm di neçareseriya pirsgirêka Kurd de ısrar kiriye em bank dikin ku vê siyaseta qirêj tek bikin. Pişre hevseroka Dem Partiyê navçeya Kağıthane Delal Eroğlu jî axivî got ji Colemêrgê heta İstanbul û zindanan berxwedan dewam dike. Heta ku qayûma xezmkar paş de were kişandin em ê têkoşîna xwe ya mafdar bidomînin. Aktivîsta Têja Dicle Aşê jî destşan kir ku gelê Kurd bi êdî li hemberî desteserkirina vîna xwe pêdeng nemîne. Dayîka Aştiyê Sabiha Bozan jî axivî got em qayûman naxwazin û em ê qayûm bişînin û têcî tê bişkînin. Çalakî bi berskirina duruşmaya dawî bû. Ceza hatin protesto kirin em her tim binivîsinin piştî daxuyalê li Amedê İstanbul'a 8 rojnameger ku ti 29 Cotmaha 2022 de di çarçovalê pirsine Ankara'da hatin girtin 6 sal û 3 me cezayê girtîgehê li 8 rojnamegeran hat birin. Cezayên hatinê bîrin hatin şermezar kirin di daxuyanê piştgiriya DFG, MGK, DİSK, Basın İş Sendikaya Rojnamegerên Tirkiyeyê TKS rêxistina bajarê Ankara'ya Partiya Wekevî û Demokrasiyaya gelen Dem Partî, parlamenterên Dem Partiyê Gülcan Kaçmaz, Said û Sinan Çiftürek şaxê Komeleya Mafya Mirvan İhade Ankara'ya gereksazî û kes beşdar bûn. Nûçegihana jî nivîseyê Melek Avcı daxuyanî hevpar a çepemeniyê xwend. Melek diyar kir ku îro dîsalê dijî bin pêkirinin azadiya ragihandin û çepemenî hatiye cemhev. Melek got mixabin hemû hikûmetên li Tirkiyeyê di dîroka xwe de li dijî azadiya çepemenî û ragihandinê xwedî qaydên tarîne. AKP di dîroka Tirkiyeyê hemû zexd û êrişên li hemberî çepemeniyê bi awayekî herî sistematik bekanî. Bi van êrişan hewhaldayîn hemû çepemeniya muxalîf bê bêdengkirin û bê bandor bikin. Melekê herî dawî di daxuyanî de peyama ew ê tucar li dijî zextan serî nedewênên da. Berpirsyariyê Şewatê Dedaşê hevşaredarê Derîkê Songül Özbahçeci diyar kir ku berpirsyarê herî meziniyê Şewatê li herêmê Dedaşê. Songül Özbahçeci got Dedaşê ji destpêkê ve berpirsyariya xwe înkar kir û her carî weke Şewata Firûzeyê penasek. Em nabêje Şewata Firûze nîne li Şewata wê demê bi giranî ji ber çirûskê ji têlên elektrîkê derketin. Bi salan li vê herêmê bi roj ceyranê bi zanabûn dibirin û êvarê jî bi voltajeke bilind elektrîkê didin. Dîrek û têlên elektrîkê hene ku 30 salin nehatine sererast-kirin. Ji ber vê jî mal, bağ, baxçe û zeviyên mirovan dişewitin. Songül Özbahçeci got ku Dedaş
bi salane polîtikeke taybet li ser herêmê dimeşîne. Piştî qutkirina ceyranê danê êvarî derdora saet 18 de bi carekê elektrîk berdidin. Ji ber elektrîka ji nişka ve bi voltajeke bilind çûrûş jê dipeqin û bi gihayê hişk dikeve. Ji bo heşt bajaran hişyarî hate dayîn Müdûriyeta Giştiya Meteorolojiyê rapora rewşa hewayê ya nehê tirmehê weşand. Li gorî raporê dibe ku li hin herêman baraneke zêde bibare û ji bo heşt bajaran hişyariya bi qoda zer hate kirin. Têpayîn ku li piraniya bajarên Kurdistanê hem baraneke zêde dê bibare û hem jî dê toz rabe. Ji aliyê meteorolojiyê ve ji bo bajarên Çewlîk, Erzingan, Erzurum, Gümüşhane, Qers, Muş û Bayburtê hişyariya bi qoda zer hate kirin. Dibe ku rewşa hewayê xeternak be. Her çiqas bûyera meteorolojiya ya tê texmînkirina awarte be jî divê derbarê çalakiyên ku dibin bandora şert û mercên meteorolojiyê de ne hişyarî bêdayîn. Her wiha şevê din jî li navçeya Qelqeliya Wanê ji ber barana zêdê lehîra bû 2 mal dibin avê deman minîbûsek jê derket 2 kes birîndar bûn. Li Panos û Erzurumê jî lehiyek gelekê hişkira bû. Herêkotan jemen çê serî pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş. بۆچی تورکیا ئەوەندە ڕێگەی بۆ خۆشکراوە کە بتوانێت ئەو لە سەدا حەوتەی خاکی هەرێمی کوردستان